بینرین هجا دوی خباتا خود امی لسر فلسفه هرکلیتوس و بطیبتی جی لسر فلسفه آوی آفراندریا یکیتیا دجبران راوستن و هنک زانینان رابرو بکن. فیلسوفی هرکلیتوس ایروژی جپرانیا فیلسوفین میلتوسی زدتر تناسین و زانین. هرکلیتوس لباجار افسوسه، انگو افسه آتیه دنیای و بری میلاده دست سالا ششانده جیایه. به تایبەتی jî bi dû ramanên xwe girîng navdar e. Ramana yekêm ramana wî a yekîtiya dijberan e. Rêya serêjor, rêya serêjêr e û her du jî heman rêne. Li gor felsefeya wî Heraklîtosê ciwan û êkal ne du kesên cuda ne, hemin Heraklitos e. Dema dostek ji we re bibêje ku nîvê şûşeya meyê vala ye û hûn jî bibêjin ku nîvê wê jî tije ye, di ev gotina we ne gotineke nakok be. Ev yek tevê maneyê ku hûn mîna hev difikirin. Hasilê meriv dikare bibêje ku di ramana Heraklitos de hemû tişt xwe digihînin yekîtiya dijberiyê. Heraklitos du gotinên gelek manîdar gotiye ku îro jî li ser karin. A yekem gotiye ku girêdaniya ne xuya an jî ya av ve şartiyan bibêjin jî a xuyakirî bihêstir e. Gotina wî a duyêm jî gotiye ku em du cara nikarin bikevin heman çemê. Gotinekî wî adîn jî gelek balkêşe ku gotiye têkoşîna li dijî îdealan gelek dijwar e û bedela wê jî bi reh tê dayîn. Maneya vê yekê ev e. Reva ji şer û nakokiyan bêîmkan e. Di rastiyê de tiştî ku dinyayê pêk dihînin yekîtiya wan a dijber e. Heke nakokî ji holê rabe wê demê de rastî jî ji holê rabe. Maneya vê yekê jî ew e ku rastî ne tiştekî sekinê an jê bibêjin rawestiye û herdem livdar e. Hemû tişt herdem di nav herîkanekê de ne û diherikin. Ev ramana wî a duyêm jî wisa dike ku ew herdem tê bîra mirovan. Hemû tişt diguhere, hemû tişt diherike. Li vê dinyayê tiştek mîna xwe namîne, her tişt herdem diguhere. Tişt ji rêyên cuda têne heyînê û di dawiyê de tu carî wekî xwe namînin. Em bi xwe jî wiha ne. Hemû tiştên di gerdûnê hene jî wiha ne, dibe ku gerdûn bi xwe jî wiha be. Heraklitos dîsa gotiye ku karakterê mirovekî qedera wî ye. Ev dûrbîniya wî a balkêş piştî 2000 salê ji aliyê Sigmund Freudî ve hatiye bikaranîn. Tiştê ku em wan wekî çişt dinavînin, tu carê ew ne objektên sekinî ne û herdem ve diguherin tiştekî din. Ji ber vê yekê ku Heraklitos wan dişibîne êgir. Agir di şeklê objektê de xwe dide der. Lê jî objektê zêdetir lêmajoyek e. Ev ramana Heraklitos li gel kurahiya xwe ramanekê hilweşînerê jî. Çimkî mirovan herdem xwestine ku baweriya xwe bi tiştên sekinî, berbiçav, ewle û mayende bînin. Heç ku Heraklitos dibêje tiştekî wiha tune. Guherîn kanûna jiyan û gerdûnê ye. Tiştê ku hemû tiştan dikargerîne jî guherîn bixwe ye.